De. Em kem dikin hewşa mala Ebû Welîd rixva jingê koçerata ev mala Ebû Welîd e eva he diya Welîd e em hatine kelayê û em hatine hewşa mala Ebû Welîd rixva jingê koçerata wênên çêdikin bêjin sibê ez meldeyê mala Ebû Welîd ê mergê çêkene ev nanê sêliye koçeratê me wê çêdikin eva he diya Welîd e. Tu xwe têke spehî nanê wê taswîra wê spehî deyê xwe bigire ji ber em ê rêken û milin e em ê rêken Kurdistanê ne qenata Vîn TV. Û ewa he kîva min Naz e Naza Mihemed Emer e ew jî ji hizbik mezin e. Ew jî kîva min e serê xwe bilind ke kîvê siyetê te bila spehî derkeve em ê siyetê te rêken jor e dargê xwe taze bê gir re ke de keça naz direhê de me çawa naz direhê dayê. Were kerem ke viyana bo him jî de bera kerem ke eva he bêjin qumiya şekiran e ew jî pisxal tigiya me ew jî nanpêjî gelek hêjayê. Siyetê wê û nanê wê spehî derêxin ji bo ev nan û ev sêl yanî asar giyê me kevne yê koçerata em ê rêken jore qenata Vîn TV Kurdistanê. Te zanî nanê wê jî gele taze ne bêje ezmen mala Ebû Welîd. Me ga goşt e ya pêz e ya dîkilan e ya elokan e ez nizanim. Û vêca pêş da were viyana bo em kerem ke wiha hêmetik dî walde her niştiye piyê hêmetik mezin e emrê wê hêjayê gelkî mezin e û zû va nan pê jî giya me ya kevn e jî navê wê Xezala Eliyan e û nanê wê jî gelkî taze ne û nanê wê yanî bêjin vê kelayê de nan nanê wê ne û xel wesfedanê nanê wê gelkî diveden ev sêla wê jî ya va her di hêmetê he jî mestir e û nanê wê jî dixwî gelkî mestir e û ew xwe jî hêya can e û hêya spehî ye. Suyetê nanê wê awayê bigê ti gotin jî tişkî navêje navê te êre Kurdistan ye qenata vîn tîvîn tişkî tu bikar bêje ser nanê xwe ser şixulê xwe ka tê çi bikî tu jî biştexil xwîşkê Xwedê xwişka min dengê xwe bilind ke. Ev şixulê me yê berê ne. Saet xweş. Ya baw bapîran e ya pîrigan e. Elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Em niho gelê mebsût in. Em gelê rehet in. Em rehet bûyîn em dîtinê napijênin. Nanê me ji kiryandin tê. Û Xwedê kar û sinaetê me berê ev î. Em çûn rêxê. Em çûn me tapi çêdike. Me bişkul bişkulê peyz me bi guhor dayê ku di. Me tanî mal kir tapik. Me sopa tapika datanî. Me heriya wê tavê. O ez bêşte lê Xwedê niho heme dinya rehet bûye. Dinya rehet bûye heme tişt jî temam in pêk hatine. Lê xwîşkê tu ji bin ji bo çi çêdike? Ji bo mala boyê Welîd e, hewşa boyê Welîd e, ser xatira diya Welîd, ezma Welîd e. Sos sos Yani ez spasiya te dikim xwîşka ezîz. Axaftinê te yê gelekî xweş in. Axaftina min xweş e. Û saeta te xweş, axaftinê te yê xweş. Em ê carekî dî em ê xwîşka xwe vegerin. Em ê herin dev ku neşekiya ka çi axaftinê hene ew ji bira bo me bêje. Deqene li me ne û deng em ê ren male. Deka qumiya delal Xwedê tê axaftinkî bo me bêjte. Ser vi nanê, ser vi karê, ser vi îşê tu çi dike çi nake tu jî gotinkî bo me bêje. De na lavê tu biştexil de yala biştexil xwîşkê. Yala ez pasiya te dikem. Tu çi dike, çi halê te, îşê te di vi welatı da, di vi gundi da tu çi îşi dike, tu çi karê dike. Ê kêf kêfa tê û îşê te, mala te, dewarê te hene xwîşkê. Lê malê te, halê te tu çi dike, tu ji xwe bo çi îşi dike? De bêje, tu bo çi îşi dike? He? Ev nanê tê nanê te gelkî taze ne xwîşkê. Ka hûn xwe bidin alignî va qîzê delal. Ev nanê navê wê qumrî ye ew jî pêşkeşî giyamê û gelkî nanê taze ne. Û deve em ê ren axaftina diya Welîd û Nazê bigere. Diya Welîd halê te îşê te? Wallahî elhamdulillah me bit saxan. Û ka em hatine axaftin kî ji bo te em bige ev çi îş e, tu çi dike, ji bo çi ye, karê we, a halê we, hûn çi ne? Saxiya te û elhemdulillah kurgê min çiye dewleta min got ez ê binane jê çêkeme mergekî çêke bê xêr. Saet xweş ê Diya Welîd. Ev nan ji kengê ve destpêka te tu nên çêdike? Xwedê. Ez 15 salî heta niha ez nên pijêne. Destpêka te eniya kenge çend salî 15 salî. Nanê te gelek taze ne. Çê dibî jî ez gezik nanê te bixwe. Çira çê nawe? Saet xweş em ê tam bigene nanê va koçerata. Valla tam ay gelgî xweş e. Ev e belgî 10 sala min nan çênekî. Salê cargeqê em çêke lê no em ê carî me got belgî me dî ya me dî nekiye. Lê dewayê te îşê te mala te. Xwedê dewayê me hê ne dotî ne orora wan e. û eva heke rexte rûniştî ev. Xwedê cîrana me mirovan me hatiye alîkariya me. Axaftinekî ji bo te tê ji me re bêje xwîşkê. He? Eva lale çi ye? Lê lale. Ev zarokê kê ne ev xortê ezîz û delal?